Omer dilsoz divisi, lekvekirin û jêkvekirin. Hûn dikarin van gotinan wekî li hev parvekirin û ji hev vekirin bixwînin. Em niha di zemanekî welê ketine. Sertabê şerê lekvekirin û jêkvekirinê tê kirin. Li jêr û li jor çev şerê di nava hêzên major û mînor ên hegemonya astê cîhanê be, çi jî ev şerê desthilatên hûr û gir ên navmala civakî be, heta çi jî ev şerê takeyiyê xwemalî û xwecihê kesî be. Şer şer e, çi hûr çi gir, çi jêr çi jor fex nake, çimkî di encamê de kîn desthilat e, çarsorî li serê govendê ye û malkambaxî li pesarên heyatê diçêre û tirs serdest e. Carna te dî tu radibî ji bo romana xwe ya nû li mijarekî digerî. Ji bo mijarê li temayekê. Ji temayê jî pêşnekî dipê. Hasil tê mûsilê û dîtina te dît. Qelema te baskê xwe vekirine û daye çargavî. Meydan kiriye toz û xepar. Mijar destê te de bûye gêrebêl. Tema raçandiye û pêşn ji mûj ve bûye nanekî pahtî û pijayî jî. Erê lê tu dibînî ku qet hewce nake tu dûr herî. Mijar hema her li nav kiloxkê serê te de ye û şerê te yê bixwere. Carna siya xwe dixe ser her tiştî û tu tê de asê dibî. Em bi destê pêk bi çend tiştan ve asêne. Şerê me yê navxweyî berê her tiştî lêkvekirineke ku ji çendî çandê para wê hildin ser xwe û ji çendî çendî li derdora xwe belav bikin. Mirov di warê lêkvekirinê de heta bê jî destgirtî û tîma he. Ji xewlî yêt me ve gunehên xwe jî nade. Jêkvekirin di nava me de şaxê herî zirav e û bi pifa bayekî sis re çiraçir pê dikeve. Ha dişkê, ha şikest. Em di vê şerê bixwe re berê her tiştî wijdana xwe ji xwe vedikin û di para jêkvekirinê de em berê her tiştî xwe terka wijdana xwe dikin. Ku ew wijdan dengê xwedeyê hundirê me ye û ku me xwe û ew jêk vekirin, êdî çavê me yê hundir tarî dibe û em bi çavtarîkî dikevin nav şerê xwe yê xwebixwetiyê. Ku di şerekî wijdan diryayî de êdî ne exlaq dimîne ne jî heskirin û rehm. Rast e ku me çavên xwe di nav dunyayeke lêkvekirî de vekir û cihê daxê ye ku di vê dunya lêkvekirî de em ji zû de jêkvekirî bûn, bi rih û giyan, bi dil û wijdan. Êdî li gel şerê me yê derve me şerekî nû hebû. Ku ev şer di nava me bi xwe de diqewimî û di vî şerê de em di navbera wijdan û aqil, rastî û berjewendî dil û mejiyê xwe de parçe parçe dibûn û dil û mejiyê me jêk vedibû. Aqil û wijdana me jêk vedibûn û em wekî aqarekî lêkvekirî dibin sol û pêlavên bêrehmiyê de pêpez dibûn. Niha şerên nû di nava me de rû didin. Aliyek me Kurdê xasê li ser kevne tora bav û kalan, aliyê me yê din Kurdên nûyê nûxwaz ku dixwaze di nav malbata cîhanê de cihekî ji xwe re bibîne. Ev şer bi pêv û têgihan bi nimayîş û rapêçanên me xwe de der. Em bi pihên û kulm dikevin ber singa hevdû û bi xwe re dicengin. Aliyek me aştîxwaz û humanîstê li ser têjika kitekitê jî digirî. Aliyê din şûr û tîrên xwe disû û dixwaze dunya bek kavil, dê û weledê xwe bavêje. Em bi rih û giyan jêkvekirînê mixabin, bi aqil û mejî lêkvekirî.